Dem baş hevalno. Dema bê yan jî dahatû. Dema bê ji bo karek rewşek ku pêş de bê kirin tê gotin. Di dema bê de kar yan jî rewş hê çênebûye hin fikrek pêş de ye. Di dema bê de qertafên tên şixulandin ê, dê û wê ne. Cudabûna nav dema niha û dema bê de qertaf in. Dema niha de qertafa di, dema bê de qertafa bi tê karanîn. Em bi mînaka bibînin. Ez ê bikim. Tu yê bikî. Ew ê bike. Em ê bikin. Hûn ê bikin. Ew ê bikin. Ez ê bixwim. Tu yê bixwî. Ew ê bixwe. Em ê bixwin. Hûn ê bixwin. Ew ê bixwin. Ez ê dabigirim. Tu yê dabigirî. Ew ê dabigire. Em ê dabigirin. Hûn ê dabigirin. Ew ê dabigirin. Ji bo dema bê de em hevoka bikin nerênî, em ê di cihê qertafa bi de qertafa ne bînin pêş lêkerên xwe. Em bi mînaka bibînin. Ez ê negirim. Tu yê negirî. Ew ê negire. Em ê negirin. Hûn ê negirin. Ew ê negirin. Ez ê ranexim. Tu yê ranexînî. Ew ê ranexîne. Em ê ranexînin. Hûn ê ranexînin. Ew ê ranexînin. Qertafa dê li hin herêma di şûna qertafa ê de tê û li hin herêman jî qertafa wê yan jî qertafa dê tê karanîn. Cudabûna qertafên dê û wê ji qertafa ê di nivîsê de ji lêkeran cihê tê nivîsandin. Em bi mînaka bibînin. Ez dê bimrim. Tu dê werî. Ew dê baz bide. Em dê negihîjin. Hûn dê herin. Ew dê bizivirin. Kevok wê azad bifirin. Mar wê biteve vede. Roj wê derkeve. Em jî wê rojek bimirin.